Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gelê xwişkûbira nêja Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hûn tev da bi xêr hatin gelê temaşevana ser çavan hatin ehlen ve sehlen. Gelê temaşevana xêra xwe vê weşana me parve bikin ji hevalê xwe re bişênin. Hevalê xwe pê agahdar bikin hema her yekî ji deh hevala re bişênin. Her yekê ji deha re bişênin bila werin weşana me û bi xêra xwe teliya xwe li ekrana telefonê bidin. Gelê temaşevana hûn tev de bi xêr hatin ser çavan hatin ehlen we sehlen. Em dê we aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Amanê Seyda merheba. Merhaba serçama. Seyda tu çawa yî? Canê te saxê baş Ahmet baş bê. Siheta te wala hewayê Xelîla xweş e hesa bilbila tê law. Belê aynî wilo ye. Seyda pirsyareke me heye. Belê kerem ke. Tu çi re navê xwe yas kiriye Mela Abdullah Kurdî? Ha naxwe yani çima bilan yani bila naxwe çima yani tu wî navî Ê pa te xwe kiriye Qebûl. Kurdî, te xwe yas kiriye Kurdî, Mela Abdullah Kurdî, ser çava Kurdî okê. Ê çima tu bi Erebî Quranê dixwînî? Ma ne bi Erebî ya. Rast e? Cewaba yê bide. Mesela mesela te go te go okey. Çima çima tu bi îngilîzî xeber didê û çima Ez Qur'ana pîroz bi zimanê orjînal ku Allah Teala şiyandiye ez xeber nexwînim. Qur'an zimanê wê erebî ye. Tamam Qur'ana pîroz bi erebî ye. Lê belê ji hemû însanê dinyayê re heta qiyametê hatiye rehber e rêzan e. Ez Misliman im. Wek yek Misliman navê min Abdullah e. Ez Abdullah im. Yani ebdê Allah Teala me. Û ez Kurd im, zimanê min jî Kurd e, min gotiye Kurdî, Abdullah Kurdî. Tamam. Hûn qebûl nakin. Ez ê Quranê bi erebî jî bixwînim û ez ê wergera wê bi kurdî jî ez ê wergera wê bi kurdî bêjim. Deka ji van însanê hal were çi bêjim ya. Kerem kam? Nehat. Ercan nehat Ercan. İbocan bila were. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Qet çay baş e? Baş yani Mustafa Ahmet baş. Pirsek miş de wexalî Seyda. Belê. Ya bi niha heta kek bû em li Anqerê li bê bazarin. Dora ev herezek mezin li bariya herez terez. Ne Belê. yeşil. Em bê tayrok, tayrok, zîpik. Erê erê. Îja tev giş mal malê me belkî pelek sexlemî nema. Erê. Seyda. Îja tu dibêjî kî van tiştanek bûye. Sebak mesela însan araqê ve dixwe zînayê dike, tişmiştê pîs dike van tiştane divê yoksa Xwedê Teala yanî wer xwastî wer kiriye. Ya vêga ana heçî Muslimanên bela û musîbet wene serê wa bela û musîbet wene serê kesê Musliman ew ji xêra war e. Lê wene serê kafir û fasiqa ew cezayê wa ye. Te fêm bikin. Ana Allah Teala car cane wê me îmtîhane bike. Wê fêkiyê me jî, dexlê me, zîraeta me wê kêm ke, cane wê me nexweş ke, cane birçîbûnê bi ser me dênê, cane malê me kêm ke, nefsê mala me, nefsê me wê kêm ke, yanî hinek ji me wê bimirin. Te fêm kir? Û car cane Allah Teala van deprem û zelzel û lehiya û xelayê ji bo îmtîhanê jî dişênê me pê hişyar dike. Te fêm kir? Erê şiber va îsal mîsananê ê ê were jî wer tişmiştê pîs dikin Xwedê Teala hîn bêtir. Belê de bisekina ana zina helbet wextê ku zina eşkereyê hate kirin îçkî qumar faîz eşkere hate kirin rotbûn û tazîbûn û ew fisq û ficûr bela bû qanûnê Allah Teala îptal bûn û qanûnê beşerî bûne hakim helbet wê Allah Teala bela bi ser me de şênê. Te kir îdî yê hineka zû dişênê ê hineka dereng heta ecelê wî her welatekî ecelekî wî heye. Heta ecelê wî newê timam nabe. Yani îdî ê kafira açî kafirin Allah Teala zû bi zû bela bi ser wa de naşênê. Welo bi zemanekî dirêj hat keyf û zewqê de ne û ji xwe re li dinyayê dixwin û dibexwin tiştek nayê serê wan. Lê ne ku Allah Teala wa ji bîr kiriye û ji wa gafil e. Avanê wilo zalimê kafirê wilo Allah Teala ji wan ne gafil e. Wa dihêlê rojeke wilo dijwar ku çav tê de bitirsin. Rast Seyda, pêvata rast. Mesela Firavun belkî 100 salî zêdetir hukm kir, tiştek nehate serê wî. Lê taliya talî Allah Teala wî di behrê de xeniqand ew ordiya wî. Mesela Firavun bisekina qewmê Nuh pêxember. Qewmê Nuh pêxember belkî 1000 salî pêxember di nav wa de bû. Nuh pêxember 1000 salî ji wa re teblîx kir. 1000 salî tiştek nehate serê wa. Peyra Allah Teala êdî tofan ser wa ra kir. Yani Allah Teala belkî bi 1000 sala jî muhletê didê zalima. Rast Seyda. Tamam Seyda ez teşekkür dikim û mala te ava. Hadi xatirê. Haydi oğlum. Peygamber aleyhissalatu vesselam divê kengî got pîrekê dengbêj, muzîk û stran û kilam û şerqî zêde bûn û îçkî eşkere hate vexwarin û serbest bû li benda sê belaya bin, sê ezab. Yek, barana kevira. Di do, erdhej û deprem û zelzela. Ya sisiya, serê wan însana dibe weke serê meymûna, dibe weke serê beraza, dibe weke serê kera, serê kitika, serê pisîka. Wilo. Allah Teala helbet wê bela bişêne yanî. Alo. Selam kan. Seyda tu çawa yî? Haşim Sami. Seyda ez dêna xwe li dimê hema tu ji xwe pê ve tu misaedê nadî çi kesî çi kes waxif de tu çira wê dikî? Hema bihêle em ji fikra xwe bêjîn ma tu ji ber çi olê me setkînînî? Xebera xebera nekin kerem kin fikra xwe bêjin. Ne bi xwedê em xebera nekî me divê em te re nîqaş bikîn lê belê ser esasek em bigihê heqîqetê mela. Lê belê tu misaedê nadî em biaxivîn. Eyn çawa Qur'anê de dibêjî dibêje mesela dibêjî îslamiyet mehna îslamiyetê çi ye teslîmiyet yan tê we mibî yan heqê te yê axiftin û jiyanê nînin. Tu jî dibêjî hema neaxivin ez çi bêjim we min e. Te bêbextî li îslamê kir. Na tu bêbextî te derew. Meze te derew li îslamê kir. Yanî yan tê weke min îslam bê yan heqê jiyanê û axaftinê ji te re nîna ava te derewa dikê. Ava te te îftîra li îslamê kir. İslamiyet mehna wê ne dibêje teslîmiyet e yanî tê we midî. Teslîm bibe. İslam dibê teslîm bibe ji min re. İslam teslîmiyet e. Lê mehna wê nawe gava tê îslamê qebûl nekê tu kafir bê em ê te bikujin û heqê jiyanê ji te re nîne. Na piştî ku tu li ber dewleta îslamê nerabê. Û tu serî li ber nerakê û tu heqaretê û zimandirêjayiyê lê nekê û xayintiyê tu pê re nekê, ha li ser dînê xwe ba em eleqa xwe bi te nayênin. Ema tişta tu dibêjî, tu dibêjî tu çi dîna qebîl nakî, tu dibêjî hemî kes bila bibin îslam û we mebin. Tu dibêjî dînê wa batil e û dînê wa. Ero temam em ê teklîfa we kin, em ê dua dawet bikin, em ê bi heyra dînê rast ev e. Werin em rêya rast şanî we dikirin. Werin dînê îslamê tenê heq e. Em ê rê şanî wa kin de ku bi riza xwe misliman bûn qencî li xwe dikin û misliman nebin me ne tijwaye û zerarê li xwe dikin. Em mecbûr in dawa wan bikin em ya rast. Mutlaq Seyda min got mutlaq heqîqet heye qey ne mutlaq heqîqet ne gora bîlimê ne gora çi tiştî mutlaq heqîqet mesela tu deqe deqe belê belê mutlaq heqîqet heye. Abay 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 aba mutlaq heqîqet abay ha mutlaq heqîqeta. Tamam deqe deqe bisekna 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 Allah Teala dibê çi zalikel kitabu la reybe fî Dibê ev kîtab şek û şibe tê de nîna. Allah Teala dibê El heqqu min Rabbîkum Heqî ji cem Rebbê we ya. Tişta ku ji cem Allah Teala hatiye bi heq a. Tiştê ku di çerçeva vê Quranê de bê ew heq a. Tiştê ku ji çerçeva wê derketî bê ew batil e û pûç e û rêşaşîtî û windabûn e. Ê pekî ser çava bila nê. Pekî niho tu cihê xwe de rûniştî. Saniye saniye serê te de fikra te mejiyê te guhortin nakevitê yanî tu ille tu tişta tu düşünce dikî ille tu wê tiştê düşünce dikî. Her deqîqe tiştê dî nakeve serê te de. Yanî ev di xwezaya çêbîna gerdûnê de heye ya di insên de heye. İnsan xwe diguhorit, gerdûn xwe diguhorit, xweza xwe diguhorit. Yani tu bêjî mutlak heqîqet. Bisekina. Ana dudo dudo di matematîkê de quralê matematîkê naguherê. Dudo dudo çar dikê. Ev ji roja ku dinya ava bûya û heta niha û heta qiyametê dudo dudo dikê çar. Ti carî guhertina vê çênabê ne dikê pênc û ne dibê sisê. Te vêm kir. Agir dişewitênê. Agir dişewitênê. Te vêm kir. Tiştê rehin diherikê. Tiştê rehin diherikê. Ev qanûn, ev qural guhertin di wa de nîna. Got baran hat erd şil dibê. Got tu birçî bûyî dilê te xwarinê dixwazê. Got tu tî bûyî, got tu tî bûyî dilê te avê dixwazê. Got xewa te hat tu mayî bêxew dilê te xewê dixwazê. Tu bi çav mara bikevê tirs ji te re çêdibê. Tu bi çav gura bikevê got tu tirsiyayî madê te zer dibê. An jî got tu bi çav tiştekî dibê tu kêfxweş dibê. Ev heqîqetê henê bê çawa nayêne guhertin. Ev heqîqetê ku Allah Teala di vir de gotiya îçkî, qumar, pût û fal pîs in ji sinatê şeytan û xwe jê dûr bikin. Heta qiyametê ew ê pîs bê û pîs a. Gotiye zina nêzîk nebin, wela teqrebu zina innehu kana fahîşeten we saa sebîlen. Zina tiştekî fahş û çetel e û rêke pîs a. Ji roja ku ev Quran hatî ve divê zina pîs a û xwe dûr bikin heta qiyametê. Guhertina vê nîne, zina hey pîs e û hey pîs a. Faîz eynî wilo gotiye destê diza jêkin. Heta qiyametê ev heqîqet e divê ku destê diza were jêkirin. Xilas. Tiştê di vê Quranê de anayasa vê guhertin tê de nîna. Peki Tu dixwazî îro savarê bixwe, dixwazî birincê tu dixwazî birincê bixwe, tu dixwazî savarê bixwe, tu dixwazî birincê bixwe, tu dixwazî îro kirasekî spî li xwe ke, tu dixwazî yekî şîn li xwe ke, tu dixwazî yekî zer li xwe ke, gumnekî reş li xwe ke, yekî sor li xwe ke. Ew keyfa te zanî. Allah Teala te di vir de serbest hiştiya. Lê belê rêbaz û anayasa û madda vê Quranê û hedîsê Pêxember aleyhisselatu vesselam çênabê ku hûn wa biguherênin, çênabê hûn qanûnê zidî qanûnê Îslamê derxin. Ê pekî seyda ma yasaya dijberiya 1500 sala derketî. Yani mo dikarî îro di roja me ya îro de mo bêxi pratîk Arê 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 haşa. Belê belê belê. Ma ew qanûn bi sekna ew qanûna 1500 sal berî maye însanekî weke min û tê got çêkiribe em bê wela êdî kevin bûwa. Ew qanûn ya Rebbê alimê ye. Ew Allahê ku ji me re sêv û pirteqan çêkiriya. Taam û fêkî ji me re xuliqandiye. Şebeş û tirh û pitîx û tirozî, taam û fêkî, gida, şîr û mast û hêk û ji me re çêkiriye. Ew Allah ji roja ewil de bê çawa ew sêv û pirteqanê wî Guhertina wan nîne, ji wê sêvê çêtir sêvek nîne. Ev sêva ku îro tu dixwê û sêva hezar sal berê û sêva milyon sal berê eynî sêv in. Te fêm kir, modeleke jê çêtir kes nikarê bênê. Ev Quran jî qanûna 1500 sal berê ya, wê îro jî bê û heta qiyametê jî ji vê qanûnê çêtir qanûn nînin. E peki Seyda ev tişta tu dibêjî nakeve ewa faşîzmê de yanî tu dayatmê dikî tu dibêjî ev ew xilas. Hay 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 nizanim çiyo aqilê xwe bişuxulîna. Faşîzm çi ye ku însanek ser serê însanekî qanûnekê çêkê bê ila tê weke min bê. Ha faşîzm ev e. Bisekina! Faşîzm ew e ku însanek bisekina! Hey me neqedandiya ku însanekî weke min û te ser serê me qanûnekê, nîzamekê, anayasakê çêkê, ew bi xwe çêkê û bêwûnê weke qanûnê min bikin. Ya ew jî însanekî weke min a, ser serê min qanûna çêdike ya ew faşîzm a. Lê ew Rebbê min î ku ez xuliqandime, ew Rebbê alemê Allah Teala ku em însan çêkirine bi çav û dest û ling û ziman û gurçik û qeleb û Mîde û gurçik û qelb daye me û taam û fêkî û kaînat kiriye ber xizmeta me de Rebbê me qanûnekê ji me re bişênê em mecbûr in bi ya qanûna wî bikin. Heke tu bi ya qanûna wî bikê li dinya û axiretê tê di xweşiyê de bê. Heke tu bi ya qanûna wî nekê tê li axiretê tê di xisarê de bê. Li dinya û axiretê tê di xisarê de bê. Divê min nabê were bi zorê ya tê misliman bibê ez ê te bikujim. Divê tu dixwazê were misliman biba cenet ji te re heye. Tu dixwazê înkar bike cehennem ji te re heye. Rebbê alemê em mecbûr in ji Rebbê xwe re teslîm bibin. Te fêm kir? Îro tu çûyî malekê mêvandarî. Te fêm kir? Ez û tu heva hûn çend heb hevalê hev. Hûn çûne malekê hevan mêvandarî. Xwediyê malê heqî wî heye ku bê îlle hûn ê li vê odê bin. Min odeke tenê çar odê xwediyê malê hene. Ew mal çar ode hene. Salona wa jî heye, mutfaq jî heye, balqon jî heye, hewş jî heye. Ji we re gotiye kerem kin oda mêvana ev a. Tu mêvan î, tu mecbûr î li wê oda mêvana bê. Heke qîma te hat, tê weke quralê wê malêkê tê li wê oda mêvana bê. Bê çi xwarin ji te re hat tê wê xwarinê xwê. Xwediyê malê bê yek ode ji te re serbest, ew heqê wî ya. Lê hevalê te Got xwediyê malê êdî du ode ji we re serbest kiribin. Gotiba bi her du ode ji we mêvana re du ode û balqona wa jî serbest ava bû sisê cî ji we re serbest kiribê û hevalekî te ê ku hûn bi hev re çûne wê malê got hevalê te bê na walla qîma min nayê tê li odeke tenê bê. Mêze xwediyê malê sê ode musade kiriya. Sê oda, du oda û balqon. Heva sê dever, sê cî musade kiriya. Got hevalê te bêna wela qîma min nayê, tê di odeke tenê de bê lê ez ê li va her sê odê dî ez ê gerim. Ji min re ev her sê odê dî serbest in. Lê tu tenê tê di odeke tenê de bê. Ev hingî heqî wî hevalê te nîne lewra însanekî weke te ye ew jî mêhvan a. Tişta ku Reb xwediyê xanî ji te re serbest kiriye li te yasaq dike. Heqê wî nîna. Lê heqê xwediyê malê heya. Govê odeke tenê yan du ode yan sê ode. Ew bêjî ew ne faşîstî ye û ne zulm e û ne filan e. Ha evê ku îro evan dewleta va partiya van partiya qanûn û nîzama çêdikin ser serê milet ew jî însan ne weke me ne û qanûn û nîzama çêdikin ha ev ya Allah Teala vê qebûl nake. Helalê Allah Teala heram dikin yasax dikin û yasaqê Allah Teala jî serbest dikin. Ev şirk e şirk! Ema Seyda tişta ez zanim Quran ji heft insanan nivîsiye ma ne rast e qey? De ka here lo tu tu nizanê ya tu çi zanê lo. Quran kitaba Rabbê alemê ya tu çi zanê lo. Tu xelet zanê lo. Quran kitaba Rabbê alemê ya got heft insan e. Yek insanî jî nenivîsandiya. Tamam ma Quran kitaba Rabbê alemê ya. Ayet ne mehna pê Ayet ne mehna pêşiya xwe dîtinê ye yanî öngörü ye ayet mehna wê çi ye? Kuro kuro tu dînê xwe nizanî te dînê xwe tu ne elmî ya. Ê ne şanî min bike ha min ez bizanim ha min re bêje. Tamam ez ê şanî te kim tamam ê de bisekin Ê ne min xwendiye min jî min jî hinek xwendiye lê tam ez. Kuro te ne xwendiye lo tu cahilî lo. Belê wela min Quran xwendiye Seyda. Vê. Koro te Quran kuro ma ew xwendina Quranê halo bi zarokatî te çiwa ba malê halo erebiya wê xwendiye û û nav tenê gere te herê medresa wê bixwênê li ber destê alimekî ti îslamê û Quranê û hedîsa û mana Quranê ji te re bêjin. Te fêm kin? Îro mesela te Weke mesela yekî ku neçûbê tu fakultesî pênc sala nexwendiya, lê hal û cana virde wê de kîtab ne textoriyê bi dest bi destê wî ketina, wî dî ji xwe re dixwênê, êdî dibê wela ez jî textor im, min jî textorî xwendiya, kuro ma te çi textorî xwendiye, ma textorî wilo ya. Êdî guhê xwe bide min, ev Quran kîtaba Rebbê Gelê temaşewana ceyrana me çû înternet sekinî. Gelê temaşewana ceyran çû. Quran heft kesan nivîsan yani heft kes lev rûniştin wa ji xwe re Quranek çêkir. Allah Allah ya çi cahile ya. Ayet mana çi ya? Ayet mana nîşan, nîşan. Ayet mana nîşan. Yani avan ayete mesela roj, heyv, stêrik, dar û ber û heywanat her kulîlkek, her kêzikek, her kurmikek emane ayetek in. Her zimanekî we, rengekî we ne weke hev ev ayet in. Ayet in yanî nîşanên Allah Teala ne. Yanî nîşan in li ser hebûna wî, qudreta wî, yekîtiya wî û azameta wî. Êdî ayetên Allah Teala du qism in. Ayetên kewnî ê kaînatê her darek, heywanek, stêrikek, rojek, heyvek, stêrik evana ayet in. Ayetê ku kaînatê de ne. Û ayetê ku têne xwendin ayetê ku têne xwendin wî da vê Qur'anê ne. Te fêm kir? Ayet mana ev e, te fêm kir? Ya tu çi dibêje lo can da ongorî çi lo ongorî ongorî çi lo? Te ji xwe re te tiştek derxistî ongorî çi lo? Ayet bi erebî mana nîşan nîşan delîl. Tiştekî nizanê. Weke yekî got di kitabê textoriyê halo peyde kirina, di kitab peyde kirina. Û cana di televîzyonê de wilo textor mextora sağlık programî çêbûna, wilo çend heb programê sağlıkê di televîzyonê de temaşe kiriya, divê êdî tê bi textora re mucadelê dike, divê ez jî textor im, divê min textorî xwendiya, divê ez ji textoriyê fêm dikim. Erê. Textorekî ku 20 sala mekteb xwendiya û di emeliyata de ya û di tedawiya de ya di filana de û di qistexana de şixuliya te yekî weke te mucadelê pê dike dibê textor, dibê ez jî textor im, dibê min jî textorî xwendiya. Yanî çi textorî xwendiye sê çar heb programê televîzyonê ê sağlıqê guhdarî kiriye û heger wilo ew sağlık bilgisi kitabeke vayê mektebê kitabeke textoriyê virde wê de yê lîsayê ortaokulê kitabê sağlıqê ber destê wî ketibin û car carna wilo bi hemşîre û textora re xwarin xwaribê û civata wa rûniştibê tiştikek ji ji wa bihîstibê hûn dî radibê tê dikevê pêşberî textora da bi textora re mucadele dikê. Divê ez jî textor im, divê min textorî xwendiya, haya min ji textoriyê heya, haya min ji tibbê heya. Ya a mesela te ya dînî jî a ev e yanî. Virde wê de te tiştikek te virde wê de te bihîstiya. Yanî. Ya meze çi ehmeqeke ya çi ehmeqeke ya. Hani ya çi insanê ehmeq hene ya. İnsanê cahne ya. Kerem kam. İbo. İbo nat. Selamu aleyküm Seydayê min. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çuwanî başî moralê te dîsa xiraw ye. Baş, ne ne başım baş elhamdülillah no. Kî da atis kir dîsa? Na na zina adis nebûma. Çuwanî başî. Baş can Sami. Kêfa te li çi ye? Baş can Sami hûn baş. Min tiştek ji te re got min a Seydayê min. Kerem kam. Pisîk meriv mala xweyî ke guneh ye ya da? Na ne guneha, na ne guneha. Baş e pisîk di malê de hebe baş e. Lê min sed malê de xwedî neke. Yani sed ji bo wezîfekê. Ji bo nobeta malê yan fazê te ji bo nobetê wa tê xwedî bike erê. Lê wilo keyfî weke kitika weke kevoka weke pisîka ka zê sa xwedî bikim êna malê çênabe. Yani gunê wî heye tine. Yê çi? Ê pisîka. Ya ne guneha ne guneha min got min got ne guneha. Ha. E tu baş î înca. Baş can selam baş. Seydayem tu ji kurê bûyî? Aş Xelîla Kerboranê ma. Ev der kure ya? Xelîla Kerboran te nebîstiya? Hezexê Midyatê te nebîstina? Erê erê. Tatî yekê bişiriyê. Az hatime bişêriyê. Xwebînê. Az hatime. Carek were mêvanê me be Seydayê min. Edeka nasîb û qismet. Tamam Seydayê min. Emrekî te ye. Ne ser çava re ene wesene. Ser çava. Harun. Seyda. Selam ka. Kura Seyda tu nezilamî do. Ay, dakika. Min niha me tu xwe bike zilam. Tu weke zilama ba. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah. Kerem kan. Seyda çawa tu baş Seyda? Baş can Sami Ahmet baş. Deng tê Seyda. Arê. Hello Seyda pirsgirêke me hebû ya. Min ji te re gotibana. Bak Kerem kan. Seyda em xwarina êzînde tê tê xwarin an nayê xwarin? Sed carî min gotiye û tu zanî ez ê çi jî bêjim. Mana got tu dipirsê çi? Ê te ji min bihîstiye û tu zanê jî. Te sed carî te ji min bihîstiye. Mana got tê dipirsê çi? Sed carî me gotiye. Lê ez ê dîsa bêjim bila bê 101 hema belkî te nebîstibî. Goştê ku ew bi destê xwe heywanekê bigurênin, ji xeyrî file û yehûdiyan û ji xeyrî mislimanan, sê kes, misliman, xwedî kîtabê Tewrat û Încîlê ev her sê. Ku heywanekê bigurênin û navê Allah li ser bêjin bê Bîsmîllah, Allah bêjin ha. Bîsmîllah bêjin ev her sê însan. Musliman, Filah û Yehûdî. Ev her sê kes heywanekê bigurên û navê Allah bêjin ha bê Bîsmîllah. Dikarê wê heywanê bixwî. Lê got ne ev her sê bin, ne Filah bin, ne Yehûdî bin û ne Musliman bin. Kî dibê bila bibê. Êzîdî bê, mecûsî bê, komunîst bê, ateîst bê, layîqliq bê, demokrat bê, sosyalîst bê, marksîst bê, hînduîzm bê, şîntoîzm bê, bûdîzm bê. Guavana bigurênin em wî goştî nikarin bixwin, em misliman em naxwin. Kî ji we dixwe bila bixwe, ê got ne misliman bê bila bixwe. Ji me mislimanan re heram e. Lê ji xeynî goşt, sabar û birinc û tirşik û fasûlî û nehk û filan û sêv û pirteqan û vayê wilo bixwe yanî mana hemû kesî dikarê bixwe. İbrahîmê Botan bila Ha Êzîdî çûbê li ba yekî Misliman, qesabekî Misliman anîbû. İbrahîmê Bota. İbrahîm. İbrahîmê Bota. İbrahim. Ya İbrahim. Tamam min çi got? O tê got çi bêj ba qesabekî Misliman anî bê çê dibê dikarê bixwê. Selam aleyküm Seyda başî. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda Cane de selam baş. Siyarekî ser va xelkê got diçin Almanya. Ee, Xelkê çin se Almanya hinek ji wa dibêjin me dînê xwe avêtiye. Baş e. Me dînê xwe avêtiya û em berê misilman in. Ne baş. Û û cehneme ji xwe nîne dinyayê ew dibêjin cehneme nîne li axiretê hemû dikeve bin çiya pêxember de efwa pêxember de. Ev tişt rast e. Ne rast e virra. Însanê got bê ez ji dînê xwe derketim ez ji îslamê derketim ez ne misliman im û cenet û cehnemê înkar bike û tiştekî Quranê înkar bike û dibê kafir cihê wî cihê wî ebedulabed cehnemê ye. Got tewbe neke û dîsa nevegerê ser îslamê kelîma xwe şehadetê newênê ew kafira nakeve ber şefaata pêxembera de ew kafir e û ebedulebed cehnemê ye. Ya ew dibêje ceheneme, dibêje ceheneme nîne. Ew na dibêjin ceheneme nîne. Bê ew dibê nîne. Tiştê ku Rebbê alemê gotiye heye ew bê nîne ava bû kafir. Yarê mana dibêje xalidîne fî nare cehennem xalidîne ebeden. Ê bêje tealî bê ezabê xwe xwe em ê tealî me cinetê. Ew wilo dibêje. Ew fikra wa ê çûye wilo dibêje. Şola şola çênê de. Yarê ji xwe çên bi seyda wan li vê dê berê meşrûb vere vedixwarin dev jê qaran çûn Almanya careke î dest meşrûbê kirin. Awana berê jî îslama wan ne tam bingehê wê ne rast bû. Yanî îslama wan ne wilo asê bû bingehê wa asê nekiribûn. Îslama wa seresere bû. Êdî çûne wa dira bûne kafir. De baş e Seyda memnûn spas dikim saet xweş. Ser çava or bê. Nuxmanê Ertûşî. Mewla Luqmano. Seyda. Evga. Tu çawanî baş inşallah. Canê destan baş xwedê ştanê baş. Seyda em ez destê te maç dikem. Tu tiştê baş. Tu tiştê baş nîşa miletê dey. Ez berê xwe demê hindek tiştên ne baş li gel te taxivin. Ew xeletiya wan e. Ew kêmasiya wan e. Seydayê wekî te Xweda Teala ser serê me bisilmana zêde ke inşallah. Ne ji wan azî bîne. Amin. Yani ez ne min min Quran nexwandiye min tiştê elhamdulillah ez bisilman im. Tu zanî em Ertoşî çi milet jî tu baş zanî. Ama nayê te wê anlamê yani ez hebim ser vê yayînê ez kelîmê ne baş bikem ez çêj dînî nizanim ez pirsê xelet tişte bikem Ez bêm seyda hosa hosa ne ez tiştê wesa nabêjim ez destê te maç dikem Xuda Teala yê wekî te ser serê me zêde bike înşallah. Estağfurullah Xuda ji te razî be estağfurullah Xuda ji te razî be. Yani ev çend careke min daxwaza yayîna te dikir te ez carekê ev rûkê jî te carekê ez wergirtim çê nebû xeletî tê de çêbû dîsa ez gêrî avêtim. Belê. Ez xelkê Cilemêrgê me. Ser çavê min e Ertûşî. Ser û Mala çavê te Muhammedê Ertûşî. Mala Muhammedê Ertûşî avê ku mevlûd çêkiriye hemdê bê hed bo Xwedayê alemîn. Seydayê min, Naskê mevlûd. Erê seydayê min însanê baş ji nav hemî mileta rabûyne. Belê. Belê yanî ez tinca bere xwe demê hindek dêne ser yayîna te mesele êzdî ne tên bixwe yarya bi te dikin ama tabî tu tiştê baş dibêjiyê yanî Xwedê ji xeynî êzîdiya miletê me cahilê goyê goye musliman in Tên ji Êzîdiya xirabtir dikin. Ew miletê me yê cahil, ew ê ku pişta însanê xelet digirîtin, seyda pişta kufrê digirîtin, yanî pişta kafira digirîtin, ew gorî wa kafira bibîtin, ma ez çi bêjim? Yanî ne min heyf û mixabin tu li ser vê yayînê, tu tiştê baş, tiştê dînî, tu bo bisilmana dibêjî, ew wê tiştê qebûl nakin, ez berê xwe demê ji dijî wê yê xebira dibêjine te. Yanî me heyf û mixabin ev kêmasiye bo wa û aîlê wa û yanî eşîra wa kêmasiye. Erê wala. Yani insanê wekî te çawa yanî mirov dê çawa dilê wî hêlîtin tu bo wê bêje yanî di rêya dînî de çi tiştê xelet tu nabêjî tu wê tiştê dibêje ew tişta Qur'anê gotî û pêxemberê me aleyhî selam gotî ew wê qebûl nakin yanî xeletî dibêjin. Yani ez berê xwe demê ez berê xwe demê yê pişta kê digirin seydayê min yê pişta êzdiya digirin ya û rojekê te pisyar kir ew navê wesem bû ew xwe dibêje ez dengbêjim ne dengbêje. Ew ê te jê re got kê got ez bavê min diya min ez dayî me. Ya û çawa bavê te diya te tu xuliqandî? Digot te got herê diya te bavê te kê xuliqandîne? Got ew jî bavê wa diya wa xuliqandîne. Yani însanê ho em bisilman çawa pişta wa digirin? Ha ez ne Bene ez cahiltî ya Êzdî li ser dînê xwe bin. Êzdî li ser dînê xwe bin. Ez nabêjim ez tiştê xelet jî te wa da nabêjim. Ama ew însanê bêjîtin diya min babê min ez xuliqandî me. Babê min û diya min jî babê wa diya wa xuliqandîne. Ya û ez dê çawa pişta vî însanî bigirim. Ya û Xuda Teala Yani tu nikare tiştekî jî bi serê wî bêxê. Ya xwe cahiltî yanî cahil e nezan e. Seydayê min ez çi bêjim yanî Xuda Teala ewa însanet wesat xelet wa jî bînte hîdayetê înşallah. Amîn amîn. Yani ev rêya ku te te tê da xeber dey bo miletê tiştê baş dibêjî înşallah. Zaten tiştê xelet te çê nabin te her wextê tiştê baş bêjî tu wê dibêjî ew tişta Qur'anê gotî kelîma Qur'anê negotî tu wê nabêjî ez ji mêje dewla ez guhê xwe deme programê te. Vallahi Allah Resulü wî çi gotiye ez wê dibêjim. Belê wallahi ez xwendava jî nînem wallahi min Qur'an jî nexwandiye belê vêca ez berê xwe demê yanî fikra xwe ez berê xwe demê mejiyê xwe deme şolî yanî tiyê wê tiştê dibêje ew tişta Xweda Teala û pêxemberî wî gotiye aleyhi selam yanî boçî ez ê rabim qesê nexweş bêjime te ya ew cahîlit însanê heyn bila guhê xwe bidene te yanî nivêja naken tiştê xelet mesela diken tiştê wesa diken bila bizivirin bêne riya dînê xwe yanî da Xweda Teala me ser bêxîtin da Xweda Teala me serfiraz biket da Xweda Teala ewladê baş ewladê xêrê bidite me bisilmana. Yani ez guhê xwe bidime ez guhê xwe bidime kufrê kufr zaten kufr e ez rabim ji vê re biçime Almanya ez biçim haşa têba estağfirullah ez dînê xwe pêlim ez bisilmanatê pêlim mîn me şolê xelet ve Erê here bila biçite Almanya nabêj min neçe ema dînê xwe jî ji bîr neke. Wexta tu çûye wêrê dînê xwe ji bîr neke. Wexta seyîdakî wekî te ser programê xeber da jî bila qesa jî nebêjte te. Ez berê xwe demê têne programa te û qesa dibêjine te. Yanî qesê nebaş dibêjine te. Me heyf û mixabin bila tiştê we nebêjin. Azmanê me hemiya Kurdî ye. Madem kî em azmanê me Kurdî em Kurdî taxivin. Yanî lazim e em dilê yek û din nehêlin. Ne me heyf û mixabin azmanê me Kurdî ez dilê te bihêlim. Tiştê we çêdibîtin çênabît. Yani insanekî insanekî ji azmanekî bêtin dilê me bihêt em ê babo wela neş azmanê me bû. Yani xeberdana wê ye xeberdanek dî bû yani ne Kurdî bû. Em ê bêjin ne baş bû jî kirî ema tamam bila azmanê me nebû. Ema êp azmanê me ez bi xwe demê têdim yê qesê nexweşî dibêjite te. Ev tişte ne rast e ev tiştekî xelet e wetke. Seydayê min gotinekê te heye ji bo min. Na estağfurullah Xwedê ji te razî bê rehma Xwedê lê bê. Ti ser serê min çî emanetê Xwedê bê inşallah. Xweda Teala te serfiraz bike inşallah. Ser serê min, ser serê min. Xwedê ji te razî bê. Tamam. Erê. Dilo. Esselamu aleykum Seyda. Aleyküm selam. Ka tu çawa yî Seyda tu baş inşallah. Baş in can sabrê Xwedê ji te razî baş in. Seyda pirsek min ji te hebû. Belê. Seyda anka jinikek di vê zewicî mêrê wê trafîk qazasî derbas kir mir. Û wî bi jinikê birê birê mêrkê mirî wê mar dike. Helal e heram e? Ya bi zorê me ana ze pîreka ku mêrê wê bimire Ku mêrê wê bimê ew pîreka heta çar heyv û deh rojan nikarî ji xwe re bizewicê. Mecbûr e bisekinê. Piştî ku çar heyv û deh rojê wê derbas bûn, piştî ku çar heyv û deh roj derbas bûn, îdî ew jinik destê xwe de ye, bi keyfa xwe ye. Keça bavê xwe ye, keça mala bavê xwe ye û izna wê destê wê de ye. Ne destê bavê wê de jî ye. Izna wê destê wê de ye. Bi kê re qîma xwe bênê bizewicê piştî ku misliman bê, karê herê bi zilamekî misliman e karê bizewicê helal a ku ew ji xwe re mêrekî bi îdî keyfa wê ji kê re werê bi riza xwe bi kê re bizewicê ew mala xezûrê wê nema îdî xezûrê wê ne xilas ku mêrê wê mir ku kurê wan mir îdî ew ne bûka wa ye ne xezûrê wê ne. Çênabe bê wala îdî em destûra te nadin û tu li cem me bê û em nahênin tu bizewicê, em nahênin tu mêra bikê û tu mêra bikê jî gere tu kurekî me bizewicê û bi zorê wê bidine kurekî xwe çênabe. Te fêm kir. Çê nabê. Lê wextê ku ew bi riza xwe, bi eşqa xwe, bi keyfa xwe piştî çar ay bû deh roja bi kurekî ji kurê wê malê re bizewicê bila bizewicê. Aha. Fehm kir melem fehm kir. Fêm bû? Em nabê lab lab zorê bizewicê. Yani heq Xezûrê wê, xezûrê wê ew jê re. Bê keça ma, a bayê îdî tu serbest î. Bila gunê te nestû me de bê. Tu dixwazî tê li vê dirê bê li cem me bê. Tu li heke zarokê wê hebin mesela guhdarê zarokê xwe bi. Welew zarokê wê hebin jî esil tu wî tu dixwazî here mêrekî xwe bike. Mala bavê wê bêjin na wela em nayên tu mêra bikê. Çê nabê heram e guneh e. Belê Rebê alemê dibê ji zilamê bawermenda re bêje bila çavê xwe bigirin. Çênabê ku zilamek li pîreka mêzênê çi televîzyonê de bê û çi di înternetê de bê û çi di cade û sikaka de bê û çi li daweta bê û govenda bê zilam li pîreka mêzênê pîrek li zilama mêzênê heram e guneh e. السلام عليكم hocam. Aleyküm selam ve rahmetullah. Deng nayê wala. Belê belê dengê de tê aleyküm selam. Aleyküm selam. Deng tê? Erê. Çawayî mala? Malayê min. Baş niya baş niya Sami. Nas dikê? Ê, no te nas nakim. Çima tu min nas nakî ew garîban e. Ha, ser çava. Me got garîban, me got got mana garîban ji me rakir. Me kire Ser Ibrahim. çava ana. Belê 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 ser çava ana mesela tamam te nas kirî ser çava. Ya cara na beriya na xusûrê nemezîne wala ez pê ve negam. Ha tişnamî arê de min got min bakire te min got İbrahim bota û deng ji te neda. Çawayî Arê başî Wala canê te sax bê Xwedê ji te razî be min baş bin. Me wala tê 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 westa heye tê çi bela te ya. Arê wala ya we heftî ke min ez xwazî nexweş bûm hê jî ez baş nebûma. Êdî Derbas westandin bûyî jî be heye. inşallah. Xwedê ji te razî bê. Xwedê selametiyê bidê te. Xwedê ji te razî bê. Ê nexwe Ha, Halê we çi ye? Rewşa we çi ye? wala saxiya te duruma duruma te û vê TikTokê çawa ye? Wala baş e, elhamdülillah baş e. Wala hal hinek serê me Vallahi têşênî jî lê tişt nabê. Vallahi divêya divêya muqîma xwe serbûşênê bê lê ya da Erê na me wê qîma dercê xwe aniya. Hayra ev rêya me rêke bi stiriya. Me qîma xwe ez pê wê aniye dibêjim. yani. Hemû tişt tê de heye. Divê Rast vê e. TikTokê de hemû tişt tê de heye. Hemû tişt Wala vanê kafir gotên zêde meha diskin cana vanê kafir tên. Û hinek yallah. Müslümanê me ne cahil in yani Müslüman in lê haya wa ji dînî wan nîne û ji wa kafira êdî xilaftir in. Wala Müslümantî ne kolay ye. Müslümantî nahwante ye. Belê. Müslüman Müslümantî Müslümantî zaf feraha, zaf xweş e. Divê mirov pêk bêne. Ema em insan heta em li erdê ne, piyê me li erdê ne, em ê xeta bikin wala. Belê. Piyê me kengî ji erdê derbas bû dî em ne di destê xwe de ne. Aynî wilo ye. Pirseke te ji me heye? Ez saet Estağfurullah Xwedê ji te Xwedê ji te razî bê. Xwedê çavê min e. Serûçav neyşên, Xwedê bi te re bê. Xwedê ji te razî be. Te hecî roj baş. Careke din inşallah. Oğul be ser çavan. Hemra kî werê bila kî werê bila Muhammed werê. Xalê Seyda merheba ji te re. Ay merheba ehlen ve sehlen. Xalê min tu çawa yî tu baş î înşallah. Baş in can sami hûn baş. Duruma te kêfa te halê te tu betilî ye weke got tu nexweş î. Erê baş e. Xwedê Teala Xwedê Teala te bi silametî kê xalê min Seyda ya. Baş te razî. Xalê Seyda Dengê tê te xalo. Erê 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 li guhdarî dikim. Keremka. Wa xalê Seyda. Niha misal qusura nemezene min şalgem rija min erd mehf kir ya. Tişt nabe tişt nabe. Tu li hundir wî tu li malî tu li derveyî tu li kudê. Heze qemera xweş te vekim xalê Seyda. Tu li malî tişt nabe. Ayra em nahênim te tamam ê hêvî û rica kin bila te de nexeydin. Na xalo na a he Elyazîxana xwe me he çî karê me dibe hewa. Ha tu li Yazîxanê ê tamam got tu li ne li mal bê. Me got belkî tu li mal bê tu marşa bilewtênê wela îşê te zehmet bû me yê. Na na wela na wela xalê Seyda ez ne li mal im. Ha. Erê wala. Gelî zilama ku li mal bi carê guhdar bin, marşê xwe nelewitênin. Marşa nelewitênin. Erê. Ê wala. Wala xalê Xalê Seyda wê rojê te te wê rojê te ez yayîna vê te gelkî ez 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 Nayê bîra min, nayê bîra min, nayê bîra min. Xwedê tê bîra min Seyda. Te çi got? Ê helbet te tişne ne rê te gotine heta min tavêt. Na Xwedê Seyda min gote te min got min got çima însanê mesela yanî em wilo em pê nexweşin yanî tu zanê îro însan xwe ta got bêjê kî bê tu fila tu kafirî ha ji piçikê ez aciz bûm tu zanê însan gerek nebêjê Misliman. Ama Xwedê ji te razî ya ma ana ya ana tiştê ku Allah Teala gotî Em mecbûr in bêjin kî aciz bê kî aciz nabê me ne tijê da. Ya Allah Teala însan kirine du qisim. Gotine hinek însan ya Allah Teala dibê însanê ser wê dinyayê ku min wa çêkiriya qismek jê baweriyê bi min û kîtab û pêxemberê min nayênin û qismek jê baweriyê tênin. Mesela qismek baweriyê tênin qismek baweriyê nayênin. Yanî qismek bawermend a û qismek ne bawermend e yanî kafir a. Rast. Ê ku ne bawermend bê, baweriyê neyênî mana çi yanî mana kafir a. Xilas. Seydayê min însanê ku însanê ku ji Xwedê bawer bike ew ne kafir a. Însanê ku Erê. Allahu Teala heye. Na ê ê tamam. Ana fillah Yehûdî ji Xwedê bawer dikin? Na. Tamam kafir in ji Xwedê bawer nakin kafir in. Ê seyda tu dibêjê mislimanan tu dibe kafir niha wê se wê rojê. Min ji mislimanan re negotiye kafir yaw. Ma metîno Ez mislimana ma ma xa ma xalê metîno. Kuro me bi sekine metîno dibê ez ne misliman dibê dîna felan ez qebûl nakim dibê hemû dîn li cem min eynî na. Ê Allah Teala vê qebûl nake ku tu tiştekî tenê înkar bikê Tu ji dîn derdikevî. Tu henekê xwe bi li mêjê bikê, tu îftîra li îslamê bikê, tu henek û tinazê xwe bikê, tu bê wela ev tiştê henê helal qebûl. Mesela dibê zina heram a, dibê ez vê qebûl nakim. Ya wela te hene dibê zina heram a, yasak e, pîs e, şine xwe jê dûr bikin, rêke pîs e, çepal e, genî ya. Ew dibê na wela dibê xweş a, dibê ne heram a, dibê helal heram nîn a. Ya eva Helalê Allah Teala heram dike û heramê Allah Teala jî helal dike. Eva bi kafir. Kut kir seyda zilamê got zinayê bike dibe kafir qey. Ya û te fêm nekir Mislimanekî ku bawer bike bê zina heram e lê dikim. Ev gunehkar dibe lê got bê ne heram a. Heramiya wê înkar bike bû kafir. Ya bi devê xwe dibêje. Ya bi devê xwe dibêje dibê ez baweriyê Dibê ez baweriyê bi dîna nayênim, dibê dînê min nîna û gotinê ne li ser rê dibêjê. Gotinê ne li ser yanî gotinê kufrê dibêjê. Xalê Metîn nabe guneha ya de ne guneha dibe tiştê xweş xweş a. Ha ev vê dibêje ev tişta qeliya jî nema. Ê tişt kuro wê jî dibêjê û tiştê heram. Ê tiştê ku Allah Teala gotiye pîs e çawa dibê xweş e? Ava gotina Allah Teala înkar dike. Ê ev nabe kafir. Allah Teala dibê mezin dibê zina tiştekî fahş û çepel e û rêke pîs e û dibê na wele xweş e. Erê rast e, rast e xebera te yalnız ev nabe. Temam rast e tiştê ku xweş bê dikare ê tiştê ku ne xweş bê tiştê ku ne xweş bê pîs bê heram bê tu nikare jê re bê xweş e. Erê ama ev nabe kafirtî, ev nabe jê dewistî, dewistî ji deqalî ke Kuro belê belê yaw ana tu nizanî kafirtî bi çi çê dibê lo. Çawa Însanek kuro tu nizanê lo yaw ana ku ez bêjim li mêj ne ferz e ez bûme kafir. Heh. Li mêj ne ferz e. Rojî ne ferz e. Îçkî ne heram e. Zina ne heram e. Faîz ne heram e. Qumar ne heram e. Rûtbûn û tazîbûn ne heram e. Ava ez bûme kafir. Seyda deqekê ev çixare jî heram e. Ka bisekina. Rizqê zarokê te ye tehqîq şuhûtê ne heram e. Ka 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 bisekina ka bisekina. Belê çiqa tiştê ku zerarê bidê bedena însanî ew jî heram e. Ev çixare jî zerarê dê bedena te û zerarê dê malê te, malê te jî dişewtênê, perê te jî dişewtênê û bedena te jî dikê xisar, ev jî heram e. Te fêm kir? Tamam, ma bûne kafir vêce seydayê min. Ê na tu nebû tu nebûyî kafir ma tu herambûna wê îçkiyê. Ez ez herambûna wê dixwim. Na ew nabê kafir. Medene wekî dî çixare ya tu karê mîsal însanekî bi na wele çixare ne heram e. Nabê kafir. Çima? Lewra Ev meseleke îçtîhadê ye, eşkere eşkere Quranê navê çixarê negotiye, Pêxemberê me navê çixarê negotiye. Lê em dibê ew jî dikeve bin sinifê zerarê de. Ê tu bê wala nakeve bin sinifê zerarê de, tamam hingî û îdî tu loma tu dibê ne heram e, ya tu bê nabê kafir. Di wadê ku weke îçkiyê, qumarê, zinayê, faîzê tu heram ku qet'î heram e tu helal bikê, eva tu bûyî kafir. A bêje seydayê min hat tişkî ji te re bêjim got îro ez dela te de bim mezin ez dela te dela got ez ê bêjime wa yê got ne musliman mesela êzîdî ne filahin ev nake jî dînkî we heye irqa we heye tişkî got jê bawer dikin heye rast e em ê sagiyê dine hemika xwe te got tişkî wilo heye tu ser muslimantiyê tu sekinê tu melayî tu zaneyî te fêm kir wa bikişê ser dînê xwe Kuro em jî dibêjin em zorê nikarin wan bêne ser em teklîfê dikin em ji wan re dibêjin dê êdî kî hat kî nehat me netijê da. Erê. Erê em em bi zorê nabe wene misliman bibin lê mecbûr e ku ez ji wan re bêjim filan kes nû ev dînê ku hûn li serê ne ne dînekî heq e. Îslam wê li cem Allah Teala dînekî batil e û pûç e. Dînê heq dînê Îslamê ye. Kesê ku ji xeyrî dînê Îslamê dînekî dî qebûl bike, li daxwazî ji xwe re bike jê nayê qebûlkirin roja qiyametê wê di xisarê de bê. Em ê wilo jê re bêjin dê îdî esil ew e. Seyda meze tişkî vilo jî heye niha got îro tu TikTokê de yî. Rast e. Xwe te got tu TikTokê de dela got tê mesela tê bela xwe li filaha xê tê bela xwe li êzîdiya xê tê bela xwe li wî xê weezê xwe bida. Bira milet tişkî ji te Yo min bela xwe li kesî nedaye ez dînê xwe dibêjim zora wa diçiye çi bikim? Dînê min dibêjê dibê dînê min dibêjê dibê ê ku îslamê qebûl neke kafir e. Êdî li zora wa diçê. Ê ne hewce tu va tişta bêjî. Mesela behsa pêxemberê me ka ez te re bêjim behsa. Wilo tamam. Ya behsa vî tiştî bike behsa vî tiştî neke wilo çênabe em ê hemû tiştî bêjin. Ê na seyda tu dibêjî. Ê Quran wê jî dibêje pêxemberê me wê jî dibêje. Tamam ez ê behsa pêxember bikim. Ez ê he he. Ez ê ana hedîseke pêxemberî bênim. Ê de ka bêje. Pêxember aleyhi salatu weselam dibê kîjan fillah û yehûdiyê ku navê min bihîst dibin. Dengê Îslamê dengê min bihîst dibê. Navê Muhammed bihîst dibin û îman bi min neanîbê dibê ewana cehennem ji wan re heq e ewana ehlê êgir in wê hene cehennemê. Ava min ev hedîsa pêxember got wê li zora hinek kesa çi. Ava wê li zora hineka çi. Wa çi seyda? Seyda zoriya wa naçe çima zoriya wa çi îro xwe ta yekî filah werê. Deqekê yekî filah werê. Ya zora wa çi çi. Niha go yekî filah werê. Go go bê wala ez filan kes bawer dikim, ez wî bawer dikim, ji wî bawer dikim. Ma min çi jê çima zoriya min çi? Kuro zora wî diçe gava ez bêjim filan keso go tu îslamê û Muhammed qebûl nekê tu kafirî tê herê cehenemê qebûl nakê zora wî diçe. Tago zoriyayê herê na ne hewce ye ne hewce ye yalnız rica miş Tamam ya ava yani tu dibê li gorî te yani tu dibê bila zora wî yani tamam heq aver zora wî neçe ê ma zora wî çem çav. Niha îro heqeten jî xwedê me zaroktiya xwe me ji dê bavê xwe wilo dît. Ji teqaliya dêwis yek û ji teqaliya ti kafirî. Ew însanê go mislimanê go bêjî mislimankî. Çi qa gunekar bê. Çi qa gunekar bê go bêjê mislimankî mislimanik bêjê mislimankî bê. Erê rasta. Ew ji dîn dikeve gerek şehadeta xwe. Rasta aferim aferim aha mesela yekî go ne misliman bê yekî go kafir yekî go misliman bê yekî go misliman bê û tu jê re bê kafir ava bû kafir. Tamam. Ha niha tu tu misliman î tu misliman î Mesela ez jî misliman im û tu jî misliman î. Heta vê deqê ez jî misliman im elhamdulillah û tu jî misliman î. Rabû min ji te re min got tu kafir î. Gava min û tu ne kafir î ha. Gava min got tu kafir î ava otomatîkmen ez bibime kafir. Piştî ku ez piştî ku ez bûme kafir êdî tu karê ji min re bêjî tu kafir î. Êdî kerem ke tu karê ji min re bêjî. A de êdî ev tişt bê çawa min ji te re min got kafir Ez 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 pê dibime kafir ê însanekî go ji zinayê bê wela xweş a, zina ne heram a, eva ew jî bû kafir ez karim jê re bê kafir. Însanekî go henekê xwe bi Quranê bikê, însanekî go bê wela hemû dîn li cem Allah Teala weke hev in. Ya Allah Teala dibê dînekî tenê li cem min heq a, tu dibê na wela hemû dîn weke hev in. Cenet û cehenem nîna, eva tu bûyî kafir. Seyda rast e mezên ha tişkê vilo heya însankî go misliman bê go ev tiştê go dibêjên mesela estağfurullah estağfurullah eşa go bês Xwedê Teala jî qebûl nake ez nabêjim ew însanî kafir. Xwedê Teala ji cem xwe zan. Subhanallah. Ê de bisekina. De bisek bisek. Çima wextê ku miştere min got mezina tu ne kafir bûyî çima wadê miştere min got tu kafir î çima hingî ez bime kafir tu tu karê ji min re bê kafir an no belê tu karê bêjê kafir. Mêz ez bûme kafir. Ê eynî wilo yekî ku bawerî bi Allah Teala jî newênê ew jî kafir e. Çima tu ji wî re tu dê nabê kafir? Xwedê Seyda ez nabêjim. Ez ji Xwedê tirsim ez nabêjim. Hani kuro Allah Teala gotiye jê re bê ê ku bawerî bi Allah Teala û pêxemberê wî newêne ew kafir a. Xwedê gotiye jê re bê kafir. Tu mecbûrî wî kafir qebûl bikê. Ê tamam de tu zanê tu dixwazî jê re bêjî dixwazî jê re nebêjî. Ev niha dev ji kafirtiyê û mislimantiyê biqere. Elhemdê Xwedê şikir em misliman in. Elhemdê Xwedê şikir. Pirska min tê dî heye dûr ez nema te aciz dikim û te nema re aciz jî dikim. Bêje. Niha ev serê avê çima heram e? Kê gotiye serê avê heram e? Deka bisekina. Deqekê bisekina. Tamam deqekê bisekina ez ê werim. Deqekê bisekina. Bisekina. Efendim Vedat, Kerem Gabri. Ya Seyda gelekî xelet e, gelekî xelet e. Kerem ke Vedat abi. Ya mala aciz bû, mala aciz bû. Do Seyda zavêt mola. Na ez newêrim zêde jê re bêjim, jê davêjî. TikTok. Hayra ez avukatê Metîna bê me. Metîna bê zilam e, Metîna bê zilam ki dirist e. Wê xwe bide min. Ay hay. Kerem ke seydayê min. Te çixare kişand ji me re ceza hat ha tu bînê hişyarî ji me re hat. Na na seyda ma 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 vê te dûr. Niha vayê mezin li vê dirê te mesajê dixwînî û yarî hat mesaj. Erê na na ew ê niha serê çê seyda. Bere xelk bol bol yorum Ha guhê xwe bide min. Kerem ke Kam sekina. Ana serê serê ava Misêbînê ew ava xweş yeke spî yeke reş Allah Teala derxistiya. Newlo. Erê. Ew ew wan dara, ew wan şînayiya, ew avê ku diherikin, wan kehniyê virde wê de. Û ew geya û kulîlk û dengê wa çiwîka, wîtwîta wa çiwîka xweş e ne wilo? Rast e. O diçe wê dê wilo bêhna mo fereh dibê, rehet dibê, oksîjeneke paqij ne wilo? Belê. Xweşiya wê bûlo ye. Belê rast e. Ê ana. Ew miletê wê dirê. Erê. Rojê belkî rojê belkî bi hezaran milet diçe û tê. Ne wilo? Rast e. Got wê xwarina xwe çop mopa xwe nedine hev. Piştî ku xwarin xwarin wa çop mopa xwe li wa dira bihêlin û bêhn bi wa çopa bikevê. Heta ku tuwaleta wa jî hat her kesekî heme li wê dê li binê darekê li wê dirê li wa dira û li ser wa texta li dora wa texta tuwaleta xwe bikin, pîsiyê xwe kirbin. Gelo tê çê wê dirê tu naçê wê dirê? Ez naçime wê. Aha. Ew Yani lê ew ne der bisekine. ew e, Ka bisekine ya ji wê çopê mezina. Ya heta xweş bû ev sê çar roj in mêvanê ku hatina çopa xwe navêtine çopê. Çop Erê. nehatine komkirin. Ew çop li wan de mane û heta neçûne tuwaletê hema kî li ku dê tuwaleta wî hatiye li wê dê tuwaleta xwe wê dî bêhn wan de dikeve. Ya ew der herimî, ew der îndî nebû cih, yanî ew der bû cihê çoplikê. Bêhna genî û çepel û pîsî û gemar û kûçik û felan hatine wê derê, kermêş û mêş êdî wene ser wa pîsiya, ka kerem ke were vê dê rûna, ça kêfa xwe tu nabexwê. Tî çiqa birçî jî bê, tî çiqa birçî jî bê goşt û birinc jî li wê de dên me ber te dilê te naçê da. Aha. Naxwe lê gava îdî were wê dirê milet wê dê paqij bikê careke dî paqij bikê wa çopa bavêjin wa tuwaletê wê dê wa pîsî mîsîya paqij bikin û sê çar û tê de derbas bibin û îdî were were îdî bêhna xweş û îdî tê herê wê dirê. Êdî eynî wilo mezina ew dever ew serê avê kêlîkina paqij e û pêlî kêlîkina temîz a. Êdî eynî wilo go niha zilam û pîrek nav hev de na. Pîrekê rût in, pîrekê tazî ne, zilam in, zilamê rût û tazî. Wela zilam zehf na rût in lê axleb pîreke rût in û li ser wa texta Û dê werin govendê bikin, reqsa bikin û kilam û strana û şerqiya bêjin. Û wa pîreka li wê dirêna, ê ava ew der bû cihê guneha, bê çawa wextê ku bi çoplikê, bi çoplikê û pîsî vane tu neçûyî wê dirê. Ê wextê ku bi guneha jî tije bû, ava tu herê wê dirê, tu jî bi çawa pîrekê rot û tazî dikevê û ew derver yan tê pîreka xwe bê wê dirê, ew zilamê pîreka te bînin, tê pîrekê xelkê bînê. Ya va bû cihê guneha. Lê wadê got cihê zilama veqetandî bê, cihê pîreka veqetandî bin, pîrekê got çûne wê dê bi çarşev bin, tesettur bin, nuxmandî bin. Û lo zilam û pîrek hevdû nebînin, textê zilama li deverekê, pîreka li deverekê bê. Û lo cihê malbatê veqetandî bin, kes kesî nebînê. Tamam, hingî zehf pak û paqij e, ne heram e, ne guneh e. Heq e mo herê wê dirê. Êdî niha serê avê bûwe ya û bûwe weke pîlajê, pîlaj. Seydayê min, niha min ji vê qeşteqaliyatê min du sorî ji xwe derxistin. Du sorî ji xwe neqandin. Yek, tu dibêjê kî tu dibe pîrekê rût û tazî çine wir, rast e? Erê. Ha, niha îro ew pîrekê rût û tazî sikaka jî hene. Ê tamam. Eynî wilo ye, aferim, rast e. Ana tu çê nava bazarê bisekine. Tu çê niha nava bajêr siba mesela ez ê herime textor, ez ê herime îşekî a nava çarşiyê jî bi çava pîrekê rot û tazî dikevim. Belê. Ev ya li vê derê ne mecbûrî bê neçe bajêr jî deqene çavê te wan nekevê. Lê gava mecbûrî çêbû here nava bajêr here bê tê çê dikanê tê çê kûdirê tê çê textor bê tê çê bazar here zû îşê xwe bika û were û çavê xwe li wan nemêzêne. Lê gava Ev ya mecbûrî ye lê ew dera serê avê, ew cihê wa pîknîk a. Ya ew dever tu nikarê xwe muhafaza bikê û ew der piştî ku hemû herimiyê bi wê nakê tu nikarê xwe ji wê derê muhafaza bikê. Ya baş ew e ku tu malbata xwe nebê nav wa zilama, tu malbata xwe pîreka xwe tu nebê tu jî neçe wir deqene çavê te bi wa pîreka nekevê û tu jî pîreka xwe nebe wê derê deqene xelk jî bi çav pîreka te û keçê te nekevin û ava xilas. Seyda, Niha devera ku tişta ku min ji te fêm kirî devera helal dinyayê cihek tenê heye. Cihek tenê dûrî veq ev qa tiştê ku tu dibêje dibe gunah û heram e. Gora ve qa tişta deverka dinyayê li deverka tenê helal heye. Tu dibê çi ye ew helal? Tu dibê hebs e. Li hepsê pîrek nînin. Pîrekê tawzî nînin. Newlo tu bê heps tenê helal e. Tanî ser wê me'nî. Na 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 na. Ê tu metkê hepsê de. Na yaw mezena ana dawet û govend tu karê neçê wê dirê. Ew li wê dira got zilam û pîrek li wê dirê na. Ya wana got ew dever pîs bê me got çop û mop bê tu naçê li wê dê çakê nava xwe. Ê çima wextê got ew der bi we cihê pîrekê rot û tazî weke pîlajê bi we qampa rûta. Heyra wallah Tu çima çê wê dirê? Pîrekê tazî dua da nînin seyda. Yaw çawa pîrekê tazî nînin yaw. Heyra xwe dê wekîle nînin wî. Kuro tazîbûn çi ye tazîbûn ma ila gerek a kîlotik bin. Ê ma seyda ma yê çilo heta vê da xwe qepet dikin û derkevine nava bajên mala yê zarok tirsin. Subhanallah ana mînîyatekana navka wan a li derve ya. Ana bi taytana. Ma na mînîyatekin. Navka wan ne li derve ye pinçengê wan xuya nake zafê wan singê wan heta vê dê na li derve na. Ê ma gunhê wan ne ji wan re ne seyda. Ê tamam tu jî li wê dê dua li mêzênê guneh ji te re jiyaye. Heyra Xwedê seyda. Ya heyra o bi ser ya ez bi serê te nayêxim. Ya tu fêm nake yan ez nizam bidime fêm kirin. Seyda niha mezena milet ew der Sika bila nêzîkê. seyda hatiye sika bila seyda werê. Bisa deqekê seyda tişkî ji te re bêjim deqekê te kir weke duho vêca te kire wek duho tê me çi ya vêjî. Ya te nak me te jê nabêjim got be seyda seyda hatiye bila seyda werê. Serê avê 300 cih heye. Îro xwe ta ku tu wilo dibêjê heq însan hene heqeten ji Xwedê tirsan. Heqeten ji dînê xwe dikin te fêm kir. İnsan hene ji bo dînê xwe bi dinyayê ne. Ev însan naçine wê dê, ew însan ku nehe. Tamam, ser çava dera pak û paqij bê, dera malbat veqetandî bê, zilam û pîrek ne nav hev de min tu çê deverekê kirê dikê ew der cihê te û pîreka te û zarokê te ya û kesî dî te nabînê tu kesî nabînê here devereke wilo. Lê ez behsa va deverê ku halo text pevena û zilam û li wî alî û li wî alî û hemû nav hevdû dine û govendê û reqsa dikir mane û nabînin yaw mane hûn ê vîdyoyê wa dibînin hûn diçine wê dê hûn wa dibînin. Seyda Ez behsa wê ya wilo dikim heram e lo. Ev jî heye niha dibe aile yerî. Aile yerî dizanê çilo ye Seyda. Text li vir e yek li vir e tu bi zarokê xwe re dirûnê yê dî bi zarokê xwe re dirûnê. Ê ne tawan dîsa hûn hevdû dibînin. Ava mesela ez ez û zarokê xwe bi çarşefin nuxmandîna. Ê wê yeke dî malbateke dî werê jina wa û keça wa pevre ye heta heval mevalê wa jî warena û bi minîya tekin û wê xwe têxine wê avê de û heta ser kabokê paqê wa li derve ne û milê wa li derve ye û ê ez wa dibînim kêr nayê kurê min yê wa bînê keça min ê wa bînê ew ê ê çilo çêbê êdî ka were safî ke. Seyda Xwedê gerek em herne hepsê. Hemê hepsê de li mêja xwe kir, em ê Qur'ana xwe xwînin, Xwedê min cinetê xelamtî kir. Ne rast e. Wekî dî ev tiştê ku tu dibêjî em derve mêrin heram. Seyda çû, ev seydayê çû. Ya ne tu ne mecbûrî her dua şerta de neçe serê avê û xilas. Ha tu çûyî serê avê jî herê devereke pak û paqiş. Ez neçim ez Bila devereke ku kes ku tu kesî nebînî û kes te nebînî. Ê ka Tu çi îşî dikî? Min got tu çi îşî dikî? Ez ereba dikirim û difiroşim seyda. Tu li ku de yî? Ez li Sêbînê me. Erê ne va tê bînê serê avê çilo ya. Ê serê avê ez dibînim seyda Xwedê Teala sû xerabtir e ji serê avê. Ya sûkê keyfî neçe sûkê mecbûrî çêbû hara û bi riza xwe nemêzêna lê li wê serê avê tu nikarî nemêzênî. Belê hevalê Hemza. Selam aleyküm. De baş Aleyküm selam rahmetullah berekat. Seyda. Mel dê bavê te Xwedê Teala ji te razî be got ez kir me Çavara en wesanan Seyda hat û dîse çû ama menê. Hemza kerem kam. Seyda çawa qurban? Aleyküm selam Seyda. Baş can sabê Xwedê ji tazî baş bin. Ev tiştê ku dibêjê rast in Seyda yanî îro gereke pîrek û zilam ne ne nav du de bin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu Seyda ser çavanatî. Hûn çawa ne? Hûn rehet in inşallah hûn selamet in. Baş Seyda Xwedê ji we razî be Seyda ser çavanatî. Xwedê ji te razî be tu bi xêr hatî. İnşallah Xweda ji we razî be Xwedê îmanê bi we de. Xwedê Teala Ezze we Cel vê xeberdana we ji bo xwe bigerîne inşallah teblîxa we ji bo xwe bigerîne û Xwedê Teala Ezze we Cel we muwefeq bike inşallah. Yani ez dixwazim çend kelîma bêjim zemanê min tune ez ê herim ciyekî bizna Xwedê musada we hebe. Sonra bira paşî wî hevalê me di bira xeber bide inşallah. Yani dînê İslamê dînekî bellî ye, hukm û ehkamê wê bellî ne. Xwedê Teala Ezze we Cel yanî her tişt belî kiriye. Ji bo wê Mislimanê me îro. Dînekî li gora hewa nefsa xwe dixwazin. Dînekî li gora kêfa xwe dixwazin. Dînekî ku li gora zewqa wan bi wê dixwazin. Yanî o zeman Xwedê Teala Ezze we Cel ji bo çi ev yanî îmtîhan çêkiriye, ji bo çi ev gotiye. Lazim e însan tefekur bike, lazim e însan hinkî helaliyê û heramiyê wî hebe, lazim e îlkelî be, îlkelî. Wextê ku îlkê merev tune bin, her tişt boş e. Yanî xutût el ehmer dibêjin ereb, xutût el ehmerê merev gerek hebin, qirmizî çizgiyê merev hebin. Bê çawa her kes qirmizî çizgiyê wî heye, aynen qirmizî çizgiyê dînê Xuda jî heye. Xwedê Teala Ezze we Cel her tişt li gora hed û hudûda, li gora qaîde û qurala çi kiriye, teyîn kiriye û tefrîq kiriye bi rastî. Ji bo wê însanê yanî êgo yanî naxwazin dînê îslamê li ser wan zor tê welew ku misliman jî bi yanî pê zor tê yanî dînê îslamê di heyata wî tune be yaw dibe çima filan tişt wiha ye çima filan tişt ne wiha ye Xwedê Teala li gora kêfa te çê nekiriye Xwedê Teala Ezze Wecel li gora yanî go wê pê razî bibe û ebdê wî wê jêr bibin ebd wê ebdîtiya wî bikin. Li gora wê çêkiriye. Ji bo wê gelek ayet hene di vî heqî de. Însanê kafir, însanê ataîst û deîst, însanê modernîst wesaîre însanê îro ku dawa hurriyetê dikin, ku dawa ozgurlikê dikin, ku dawa nizanim çi dikin û çi dikin. Yanî dixwazin serbest bin, heyatekî heywanî be, heyatekî ne di rêya Xuda de be, heyatekî şeytanî be, nava fisq û ficûriya de be, heyatekî berbat, tiştenî tevlhev vê dixwazin. Ev ya jî dixwazin dînê Xwedê Teala Ezze we Cel pê rakin ji ser rûyê erdê. Ev tebîetê kafira ye, ne tebîetê mislimana ye. Xwedê Teala Ezze we Cel dibêje, Yurîdûne en yutfî'û nûrallahi bi efwahihim we ye'ballahu îlle en yutîme nûrehu welew kerihel kafirûn. Huwe ellezî ersele resûlehu bilhuda we dînil heq liyuzhîrehu ale'd-dîni kullih welew kerihel muşrîkûn. Ew dixwazin nûra Xwedê Teala bi devê xwe bitefînin. Lakîn Xwedê Teala Ezze we Cel wê vê nûrê temam bike welew ku kafir nexwazin. Ew Xwedayê ku pêxemberê xwe bi hîdayetê bi dînê heq şandiye, wê vî dînî li ser temamê dîna wê zahir bike, wê bi ser bixe welew ku muşrik vê nexwazin jî, welew ku li xweşiya wan neçe jî. Ji bo wê gerek di nava topluma me însana de însanê zane hebin, însanê teblîxa vî dînî bikin gerek hebin, însanê ku heq û heqîqetê û rastiyê ji însana re bêjin gerek hebin û wê hebin jî heta roja qiyametê. Lewra ev kaînat kaînata Rebbê me yê Xwedê Teala Ezze we Cel çêkiriye. Welehu ma fis-semawati wal-ard welehu'd-dînu wasîba efeğeyrallahi tetteqûn. Erd û asûman ê Xweda ye. Ev dîn dînê wî ye welehu'd-dînu wasîba yanî wasîben ey daîmen gotiye. Ev dawamlî ev dînê Xweda ye. Mucahîd gotî xalîsen yanî el-îbadetu wehdehu mimmen fis-semawati wal-ard Ew yanî îbadet xalis ji wî re ye. Ew Xwedayê ku erd û asûman çêkiriye. Madem wî çêkiriye wê wê ji wî re îbadet kirin. Hinek alimê din wekî sehabiyan gotine lehu dînu wasîben ey wacîben. Ev dîn dînê wî ye, wacib e. Yanî Xwedê Teala Ezze we Cel lazim e tu vî dînî ji bo îbadetê Rebbê xwe ku tu bibî ebdê wî û tu ubûdiyeta xwe pê bidî ew kirin, Qebûlkirin lazim e tu îbadetê wî bikî. Dînê li gora kêfa min û te tune ye. Xwedê Teala Ezze we Cel dibê Feeqîm wecheke lid-dînî henîfe fitretallah elletî feteran-nase aleyha la tebdîle li xelqillah zalike-ddînul qeyyîm welakînne ekseren-nasi la ye'lemûn. Dibê berê xwe bide dînê heq dînê henîf temîz. Ew dînê ku ser fitretê Xwedê Teala ji wer şandî temîz e. Ji bo wê Xwedê Teala Ezze we Cel dibê ev dîn dînê qeyîm e, qeyîm ê saxlem, rast. Ama dibê welakînne ekseren-nasi la ye'lemûn, la ye'lemûn. Pirê însana dibê nizanin. Ji bo ku tebîetê vî dînî fêm nakin, ji bo ku psîkolojiya vî dînî fêm nakin, ji bo ku ev dîn di heyata wan tune ye, ev însan çawa dibin tebîetê xwe bi tebîetê xwe bi nefsa xwe nefretê ji vî dînî dike. Oysa ev dîn Xwedê Teala Ezze we Cel ji zemanê Adem aleyhîsselam bigire heta Hezretî Muhammed aleyhîsselatu weselam, Şera'a lekum mine'd-dîni ma wessa bîhî Nûhan wellezî ewheyna îleyke we ma wesseyna bîhî Îbrahîme we Mûsa we Îsa. En eqîmu dîne we la teteferreqû fîh. Dînê Hezretî Îbrahîm, Mûsayê, Îsayê heta hatiye Hezretî Pêxember eleyhîsselatu weselam. Ji bo wê însanê Misliman gerek hay ji vî dînî hebe û li ser vî dînê be. Xwedê Teala Ezze Wecel eger bixwestana wê karibûna temamê însanê li ser rûyê erdê yanî tertemîz bûnan. Wê tev Misliman bûna, tev mumîn bûnan. Ama lakîn îrada Xuda ne were ye. Xwedê Teala Ezze Wecel çawa dike? Me îmtîhan dike. Ji bo ku însanê pîs ji ê baş were veqetandin. Ji bo ku însanê kafir ji ê Misliman ê mumîn were veqetandin. Liyumîzel xebî liyemîzallahu el-xebîse minet-teyyîb ve yec'alel xebîse ba'dehu ala ba'd feyerkumehu cemî'a feyec'alehu fi nari fi cehenneme ulaike humul xasirun. Xwedê Teala Ezze we Cel van ayetê hanê li boşî boşina nazilî ser Hebîbê xwe Muhammed aleyhîsselatu weselam nekiriye. Ji bo ku ji hevdu were naskirin Xwedê Teala çawa çawa dike me îmtîhan dike. Pêxember aleyhîsselatu weselam di hedîsek xwe de wiha dibêje. Pêxember aleyhîsselatu weselam Wextê ku dibêje hedîs Musneda Ehmed Îbnû Henbel hatiye rîwayetkirin. Wiha dibêje, Xwe Pêxember aleyhîsselatu weselam wextê ku Îza cae nesrullahî wel feth ev sûre nazilî ser wî bû ve reeyten nase yedxulûne fî dînîllahî efwaca dibê wextê ku yardima Xuda hat û te nerî ku însan cemaet bi cemaet fewc bi fewc ketin dînê Xuda ey hebîbê min Muhammed Piştî fetha Mekkeyê wextê ku ev sûre nazil dibe, Pêxember eleyhîsselatu wesselam di we derê ew dibe, dibe wellahî leyexrucunne minhu efwacan kema dexeluhu efwaca. Bê çawa însan toplum cemaet cemaet diketin vî dînî, leyexrucunne minhu efwaca. Wê bi cemaet bi cemaet li jê derkevin û wê çawa bibin wê ji dîn derkevin, wê herin ser kufrê. Îro em dinerin li halê gênca binere, halê toplumê binere, halê însanê me binere, li halê pîskolojiya wan binere, însan di çi halî de ne, li ser kîja eqîdê ne, li ser kîja dînî ne, welew ku navê wan misliman e jî îslam di heyata wan tune ye. Wextê ku seyda li vê derê radibe çend ayeta dixwîne, çend hedîsa dixwîne, li xweşiya wan nayê, dibe yaw ev çi ye? Te vêya ji ku aniye? Ev ê em derin ji xwe kêfa xwe dikin, tu qarişî kêfa me dibî. Yaw ev ne gotinê te ne, ev ne gotinê wî ne, ev gotinê Rebbê me ne. Sadece ew teblîga dînê Îslamê dike, ew emrê Rebbê xwe teblîg dike. Ji bo wê yanî gelek însan belkî li xweşiya wan neçe û li xweşiya wan naçe jî. Gerek em sebir bikin. Gerek em çawa bikin? Em sebir bikin û em dua bikin û em tewsiya xêrê bi wan bikin û em însana dawet bikin bi bal rastiyê ve, bi bal dînê Xuda ve. Lewra Xwedê Teala Ezze we Cel dibêje, Înne-ddîne îndellahîl-îslam. Dîn li cem Xuda sadece we sadece Îslam e. Xwedê Teala kesî bi zorê naxe vî dînî. Xwedê Teala Ezze we Cel yanî însan di heqê tu însana ser tu însana tune bi zorê kotekiyê lê bike bi îllehî tê têkevî dînê Îslamê. Na. Xwedê Teala Ezze we Cel wextê ku însan çêkir li ser fitretekî temîz çêkiriye, aqilekî musteqîm dayiyê, îrade dayiyê, hurriyet dayiyê. Dibê ey ebdê min, tu serbest î, me aqil dayê te, tu karî îmanê jî bînî û tu karî têkevî nava kufrê jî. Xwedê Teala Ezze we Cel însana serbest dike. Lê belê însan îrada xwe di we dirê di çawa dike îstîmal dike. Xwedê Teala Ezze we Cel dibêje La îkrahe fî'd-dîn qed tebeyyene r-ruşdu minel-gayy Ti zorbûnî dîn tune ye. Lewra dibê qencî ji neqenciyê hatiye veqetandin. Însan bi eqlê xwe ji tefekur bike wê zanibe Femen yekfur bit-tagûti we yu'min billah feqed istemseke bil-urwetil-wusqa la infisame leha wallahu semî'un elîm Sûrê Beqere ayeta 256 a ye. Ew kesê ku kufrê bi tagûta bike tiştê ku ji xeyrê Xwedê Teala û îmanê bi Xuda bîne, wê çaxê xwe bi qulpekî saxlem girtiye. Ew qulpekî werê ku veqetandina wê jê hinkî zor e çênabe ne mimkun e. Yanî ew werîsê ku xwe pêv dalqandiye saxlem e. Gerek însan xwe bi werîsê Xuda bigire. Xwedê Teala Ezze we Cel dibêje xwe bi werîsê min bigirin, We'tesimû biheblillâhi cemî'a, xwe bi werîsê Xuda bigirin. Di ayetek din de beyan dike, Weheblin minallah weheblin minennas. Serê wî werîsî, seriyekî wî li cem Xuda ye û seriyekî wî di destê we de ye. Eger win seriyê bi destê xwe bigirin, win ê xelas bibin we îlla fela win ê herin helaketê û felaketê. Ji bo wê Xwedê Teala Ezze we Cel aqilekî musteqîm bide me, aqilekî saxlem bide me, temamê însana, temamê mislumana ê ku îman anîne û ê ku îman neanîbe jî em wan jî dawetî îmanê dikin ji xwe re vegerin. Wellahî piştî vê rojê daha rojê zortir hene, lewra roja axîretê li pêşiya me ye, lewra roja piştî mirinê li pêşiya me ye, em ê mirinê tehm bikin, em ê herin huzûra Rebbê xwe. Hê ku nehatiye lazim em çawa bikin? Lazim em xwe ji bo wê derê hazir bikin. Xwedê Teala Ezze we Cel me teva efû mexfîret bike û Xwedê Teala Ezze we Cel me ji rêya Quranê û sunneta Pêxember eleyhî selatu we selam qut neke û selam û rehmet û bereketa Xwedê Teala Ezze we Cel li ser we bi seyda û li ser temamê temaşevanên te yê ezîz be û bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ser çava seyda ehlen ve sehlen. Jazakumullahu khairan. Xwe Teala xêra we qebûl ke inşallah. Başa. Bele hevalê Hemza. Seydayê min çi pirsî ben qurbano. Bele kerem ke. Vega seyda go pereyekî di bankayê de bê. Go yek bê faiz lo ji xwe lo ji bo yî go tiştek newê serê wa pera yek bixê bankayê de ji bo yî Vallahi ji bo yî mihafazeyê. Ne mecburiya mecburî bê mo perê xwe di bankayê de nehêlê. Ne mecburiya mecburî bê mo pera di bankayê de. Yanî wilo gunhê wê heye seyda? Belê ew banka wa perê te ji xwe re dişixulênê. Guneha pê dike û tu jî şîrîkê wa guneha yî. Yani em gunekar dibin pê seyda. Oğlum o jî gunekar dibê. E mesela gol malê bê seyda yek tirsê go bicizin mesela tirsê go çi gorê serê wa. Wala ve şêre bika heft qula da. Yani ez sahip bin hêwe nelo seydayım. Allah Allah. Yani goyek faiz ne koy jî yek haramî jî pê koy Ew guna pê dike îdî tu jî şirîkê wî gunî. Wala golo bê me hay xwe bin. Erê wala. Min got zarok bi Tirkî diştexile ma wa zaroka çima bi kurmancî bare naştexile dengê wa bi Tirkî. Wala ji kuza Ya zaniba bu ara Kurdî biştexile bu ara Tirkî neştexile. Ya diyawab Tirkî diştexile bu ara. Ê wa bielmê ne wa bi Kurdî bu ara biştexile ji xwe wê elme Tirkî. Jî bavê wayî bu ara bi Kurdî xeber bide wê elme Kurdî jî. Wala ez bi Kurdî diştexlim bu ara bêje diyawab bil edenê mezin bûye. Na na mesela her du jî hûn xeta dikin. Hûn hûn neheqiyê li zarokê xwe dikin. Ew zarokê wiha îro wê elîmane Kurdî jî û ji xwe Tirkiya wa li cihê xwe du zimanê wa hebûn. Niha we we wakire yek ziman. Zimanekî tenê zanin. Na na elimî ne hinekî ola lê tam nizan rastiya xwe. Ya ew here were navê te çi ye û derî bigire û derî veka ew ne Kurdî ya. Got nikaribê nava xwe derxê bi Kurdî vekê û biştexilê çîrokê meselekê serpêhatiya xwe û derdê xwe nava xwe bi Kurdî nizanibê bêjê ew Ew nayê hesêbê. Here were navê te çi ya hemû kes jî zanê. Ne seyda diyawa de ke li ber waye gereke normal de diyawa bi kurmancî seyda. Ya bila tamam tu jî bavê wayî ma tu jî li malê ka hele tu ma tu bi wan re qet xeber nadê. Tu jî bi zarokê xwe re diştexilî. Dê êdî tu bi kurdî biştexila. Û jê re bêje bila diyawa jî bi kurdî xeber bidê bila bi tirkî neştexilê. Ne wilo. Ez ez wala min sed carî ji dewara gotiye. 101 carî bêje. Te 100 carî got bike 101. Na ez bêjim ji wî xatê desê de heqlî gerek. Bixeyde gava gava bware bi Kurdî xeber neda bixeyde. Xwe bixeydêne xwe aciz bike pê de. Ne wilo wala gerek ez ez vêga. Pê de pê de bixeyde qebûl neka. Ez telefonê bime belê gerek ez jê re bêje seyda. Ya tu jê re bêje. Xêr e xeber neda bê bware bi kurdî xeber ji xwe wê emne tirkî û elimî ne jî. Lê belê xeyr e ne emne kurdî ha wala wê mê ne wilo ê mê ne yek ziman. Wala seyda em li Îstenbolê man zanê ev yaklaşık 20 sala man li wê derê. Bê zarokê me jî li wê derê mezin bûn piçkî. Li wê derê jî piçkî qatiqiya wê jî Wala tu li ku derê bê got tu bi çi zimanî bi zarokê xwe re biştexilî zarokê te bine ew ziman. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Çawa te rehet Seyda. Dane te same hone baş. Hocam Mat milletê ku derê ye? Ez yê Kerboranê me. Kerboran qeza Mêrdînê ye. Nêzî Midyatê wa dire ye. Çûm. Ma çû İlyaso. Seyda peki zê tiştekî tişta bêm qurban. Bêje. Ev e, diyanet heye diyanet. Ee, Digo gotiye yani gulo got yani got dibe ê got ji bûyî Tokiyê krediyê bikişên ne heram e. Ana. Ana para yani tu banka para didê te û tu çê wa perayê tu ji xwe re xaniya dikirê Tokiyê. Kredî kredî. Tamam yani para tu distênî. Ha Para erê distênî. erê aynî wilo. Tu para bistênî faiza. Erê veca digo ji bûyî Tokiyê ne heram e. Aynî. Mezi Seyda servayê bilo Seydayim servayê bilo go wilo derwa dikin navê navê we jî xira dikin. Na navê we xira nabe de elhamdulillah. Xelk bêje xeberdana dirêj jî we jî dike. Bila bêjin. Kî çi dibêje bila bêje. Ya însanê weke we hêja weke we qenc walla kêfa min zaf ji te tê Seyda zaneye. Xwedê ji te razî bêre. Ez her roj tê me weşana te û tu yani dizanî çawa tu tu nabê ê xeberdan werine ser min tu nabê ê sihê vêne ser min tu nabê ê ştegalîne ser min ya rastî çi bê tu wê dibêje lo îro ev bûye axir zeman axir zeman. Belê kî çi dibêje bila bêje. Normal ê ku heqîqetê bêjî wê neyarî wî hebin. Erê te hela ha. Belê. Dibe gereke dil gora dilê wa bêje zanê Seyda. Gora dil çênabê. Ev ne donere kebaba tu herê ba donercî kebabcî tu bê donereke min hal û çêka. Bila zalata wê hebê tûj bê ne tûj bê. Bila çê li gorî sîparîşê dîn çênabê. Newro ê peki Seyda ez ê qurban goyek ji banqê mesela zêra jî bikirêne xwe heram gereke heram bê. Çilo? Ya çiqa mo ji banqê dûr bê baş. Xwe ji Baş banqê dûr. hero. Xwe ji banqê dûr. Tu çawa bûyî baş bûyî Seyda? Baş elhamdülillah ne weke berê me. Ne nexweş nîye lo bêga. Ya hê jî baş rehet nebû yanî dengê min baş bû lê hê beden a betlandiya. Mala Xwedê Bedena çawa re westandin. te bû? Wala jî nizanim betlandin bû westandin bû. Nizanim. Seyda vay xadima min ba min e dengê dikê. Berev zaroka Ha. kurmancî biştexile ne lo. Wala dizanê ew dêwbavê ku heşt zarokê xwe bikin wê ewil bi zimanê kurdî her kes yanî bê zimanê wî çi ya wê bi wî zimanî xeber dê. Ne lo ew ji dana Gava Xwedê ye ne ew Seyda. dêwbav meze tu kurd î hûn kurd in ku hûn bi zarokê xwe re bi kurdî neştexilin Ew zarwê we naelimine kurdî. Lê ku hûn bi wan re lê ku hûn bi wan re bi kurdî xeber bidin wê elimine kurdî jî û wê elimine tirkî jî du zimanê wa yê çêbin du ziman. Yani Ava ye zimanê hema bicerbênin hema bicerbênin kîjan malbata ku bi zarwê xwe re bi tirkî ştexilî bê û ez bi zarwê xwe re bi tirkî neştexilî ma. Zarwê min jî û zarwê te weke hev tirkî zanin. Di tirkî de bi qasî hev in. Lê ê ya min kurdiya wa ji ya we zêdetir e. Ê we nizanin here were navê te çi ye derî bigire derî veka û xilas ji vê pê ve nikanin kurdî xeber bidin. Kurdiya wa seqet e seqet. Walla Seyda ava Êdî xanima min win ba min e. heqiyê li za- Nezena her zimanek ayetek ji ayetê Allah Teala ye. Divê ku her dêwbav bi zarokê xwe re ewil bi zimanê eslî ê xwe biştexilê û pey re biemnê wa zimanê dî. Walla Seyda ava xanima min ba min e. Dengê te jî dikê te fam ke keça me min e. Min sed carî Tamam. sed carî ji min jê re gotiye Seyda min gotiye meyzê Bi kurmancî bi zarokan re biştexile bere bi emne Tamam. Baş e. Êdî tu çilo diştexilî? Ka tu wê bêje tu çilo bi zarokan re diştexilî? Wala piştî ku bi tirkî. Wê gay jî bi tirkî diştexilim. Ê de wê ê çima tu behsa xwe nakî? Ê ne Medina. wê mulo kir. Subhanallah. Min jî asimîle kirin. Kuro tamam. Medina ka bisekina. Ana zarok di heft zimana bare biştexilî wê bi heft zimana elimin. Deh zimana mezina. Bila di malê de. Bila yek hebe bi îngilîzî biştexilî. Bila yek hebe bi almanî biştexilî. Bila yek hebe bi tirkî biştexilî. Bila yek hebe bi erebî biştexilî. Bila yek hebe bi kurdî biştexilî. Kî bi çi zimanî bi zaroka re biştexilî zarok wê ji we elimîne. Ê temam dê bi wan re bi tirkî ştexilî ji diya xwe elimîne tirkî. Ser çava. Ê bila tu jî Ji kurdiya xwe tu tawîz neda me, tu nehate nexwarê, tu jî bi kurdî biştexila û biştexila xeber bida xeber bida wê ji te jî elimîne kurdî. Ya xebera te zayê çilo bû Seyda mesela. Ev pîrekan bi ware Tirkî diştexilî, vêca elmîye Tirkî, ew jî bi min re Tirkî Ê diştexilin. tamam êdî niha bi ware ana bi ware bi Kurdî xeber bide wê elmine Kurdî. Tamam heyvekê de heyva tiştekî ji te fam nakin. Lê xeber bida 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 qet'îyen cewaba wa bi Tirkî neda. Ew bi te re bi Kurdî ew bi te re bi Tirkî jî biştexilin tu bi ware tu cewaba wa bi Tirkî nede bi Kurdî bêje û bila fêm nekin. Û tercüme jî neka ya û bêje û bila fêm nekin. Heyvek de heyv şûn de tê mêzênê got tam elimîne Kurdî. Seyda got bi zimanê xwe nizanî bin ew jî guneh ne lo. Helbet ew ayet winda dibê, ew ziman winda dibê. No no ew jî guneh ya stûyê me de yanî. Amîn. Erê çalaqa ba dibêje Seyda. Na na divê ku ameda her zimanek ayetek ji ayetê Allah Teala ye. No Divê ku no ew ayet winda nebin. Divê ku Wala Seyda guneh ya stûyê diyawa de ya. Stûyê te de jiya. Tu ware bi Kurdî hele ket xeber da. Tamam min ku bisekina. Tu nikarê bi diyawa. Tamam tu nikarê bi diyawa. Ma tu nikarê bi xwe jî. Tu Wala nikarê Seyda bi diyawa. Ê karibe bi xwe. Seyda ez ez nava de xirab bûm. Na na me de xwe min ê ware bi Kurdî xeber bidin. Fêm bikin fêm nekin hûn bi Kurdî xeber bidin heyvekê de heyva hûn ê mêzên ku wê bielmin. Lê hûn hal û dewam bikin zarokê we wê bine xisar. Ê zaten kurmancî fêm dikin xutêm hatine batmanê Ya fêm dikin here were navê te çi ye û xilas ji va kelîma pê ve fêm nakê. Ka zanê derdê xwe bi Kurdî bêje. Ya ew ne mes ne neke neke sûncê Stenbolê ne sûncê Stenbolê sûncê we ya. Ew li ku dê jî bin got hûn bi çi zimanî biştexilin wê elmine wî zimanî. Got hûn bi ware bi Kurdî ştexilî bana ana wê elmî bana Kurdî super wê elmî bana Kurdî. Neke sûncê Stenbolê ne vaya ê ne ne vaya li Xelîla bisekina bisekina. Li Xelîla Gundê Kurda ye, Kurd in. Malek di mal hene bi zarwê xwe re bi Tirkî diştexilin. Meze di nava Kurda de ne jî. Lê ji bo ku li malê dê û bavê wa bi wa re bi Tirkî diştexilin, zarwê wa ne elmîne Kurdî, bi Kurdî nizanin. Yanî esil dê û bav in, dê û bav bi çi zimanî biştexilin zaro wê elmine wilo. Îro zarokê wa Tirkiya xwe ne ji mektebê û ji sikakê girtina, Tirkiya xwe ji malê, ji diya xwe bavê xwe girtina. Wala wilo em ji mektebê jî elmî ne ha. Mesela yê mektebê. Ya bingeha temela xwe li malê û êdî li mektebê jî temel ava kirin. Na. Ê zarokê tiyê min kurmancî çitexilîn ê hatine nav mesela tirka em elmî ne tirkî. Tamam bila bielmin me negotiye bila neelmê lê bila ewil bielmê zimanê xwe zimanê xwe. Ê tamam ê dîqet bikin înşallah. Ha bi Tirkî neştexilin besa Tirkî ne besa bi Kurdî biştexilin. Înşallah em ê bi kurmancî biştexilin. Baş a. Welew fêm nekin jî bila fêm nekin. Bi pêre bi Kurdî biştexile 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 heta tê mêzênê ku elimîne. Seyda pîrekem di ma mana xewna fehm dikê? Na wela ez xewna fêm nakim wela ez xewna fehm nakim. De ser xêrê bê xwe tala bi xêr bigerênê û ez xewna fêm nakim. Bibîne camiya meşkê Qur'anê bixwîne. Ha wilo xêr e ew ew xewn înşallah heyî xêr e xweş e. Neydi mana wê çi ye ez nizanim. Ya Yani ez xêr e sürekli xweş. xwe de dibînim mesela el meş dikim. Ê ser xêrê bê xweş e. Tamam ew xewnê wilo înşallah elemetê xêrê ne. Ciyam Ew rehmet elemetê ez xwe de ciya xwe dibînim ku ciyam dibêjim were Qur'anê bixwîne. Ji min re dua bike ez başlamışî Qur'anê bûme înşallah ku ez bixwînim. Ê baş e. Meze te got min ez min baş e. Te got min başlamışî Qur'anê kiriya. Ê başlamış çi ya? Eva tu nizanî bi Kurdî. Ê ez jî zehf nizanim kurmancî kî ez Ê heqê ne mela gotine meze nevê min başlamışî Qur'anê kiriya. Bê min dest bi Qur'anê kiriya înşallah ez ê bixwînim ez ê xwe elmênim. Erê. Da Allah Teala zeyna te vekê û zekawetê bidê ta û kê nasîb înşallah elmandina wê û emelkirina pê. Erê. Amin inşallah. Bir de Seyda de çek iriş te ya min xwe Kî de? Ez li xwe de el nizam digotem digot li umrê Mekkeyê til Mekkê umrê min digot va ev der ku der digot ev der ew der e. Ez li wê derê bûm mesela. Ha ser xêrê bê. Ha. Ta yani li umrê. Yani tu çû umrê li Mekkeyê bajarê ji xwe hec û umre li Mekkeyê hêna. Yani vê Yani yani gomo her mesela qence nelo. Belê ji ser xêrê be înşallah qenca. Dîtina tiştê wilo di xewnê de înşallah qenca xêr e. Ez her me umreya de hecê ya. Ê de baş e ser xêrê be de înşallah de înşallah Allah Teala bike nasîb ji we re hûn herin. İnşallah Xwedê Baş e qenca. Em hêviya De baş e. Ser çavar oxir be ane wesano. E tam seydayê memlekete heye ez tême seyda. Na estağfurullah ser çavê min oxir be ane wesano. Xwedê be hay xwe be. Oxir be ser çavan. Gelî me gelî dê bavê xwe ra bi kurdî biştexilin. Kurdî, kurdî, kurdî. Ji xwe me ya elim ne tirkî lo. Ewil kurdî, kurdî, kurdî. Belê gelê temaşevanan. Da êdî besa va mexreba. Me di xêr xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesên her ji Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.